Piştevaniya serkirdên yanî divêt bête kirin demê rîbirûbûna wan kesan bikin yê pêçewana heza Xwedê dikin. Li ser Tîmosewsî ew bû ku rîbirûbûna mamosteyên direwîn biket kesanê dil nepak û wijdaneka mirî û baweriyeka nerast. Bila em hizrê di vî gencê temen kêm da bikeyn ka ewî çawa berhingariyeka berfireh dikir digel mamosteyên direwîn. Ewê fêrbûna ne rewa li kenîsa Efesus dikir û li ber vê egerê Pawlusê hinartî bo Tîmosewsî peyvêd piştevaniyê bo firê kirin di vê namê de. Ez vê raspardê dan me nikte kurê min Tîmotewus û li dîv peyamên li demê borî bi Xwedê li ser te hatîne gotin da ku tu bi rêka wan peyaman sirûşê bi rêka qayîmkirina baweriyê û wijdaneka baş, cenga baş bikey, hindeka ew wijdan red dikir îna ew ji layê baweriyê ve ji bin çûn. Ewa Pawlusê hinartî li vêrê tînte bîra Tîmosewsî ku di wê taqîkirinê de wan peywendiya ji bîr neket, demê dikevte di kawdanê nexweş de. Ji ber hindê dibêjitin pêtivî ye tu karê Xwedê di jiyana xwe de bîr nekey ku çawa Xwedê di wan rêkê hilbijarte digel te riftar dikirin. Bêguman di vê kawdanê de Xwedê xwe diyar kir bo Tîmoteus bi rêkeka degmen û evê çendê em dê bînîn demê em pitir di naveroka evê navmê de biçîn û bixînîn. Bi rêka qayîmgirtina baweriyê û wijdaneka baş, hindeka ew wijdan red kir ji wan înan ew ji layê baweriyê ve ji bin çûn. Hîmanyos û Eskender ewên min radestî Îblîsî kirîn da fêr bibin ku kufriyan nekin. Êkiş wan karên ku Pawlosê hinartî pê fêr kirîn ev rastiye ye. Rastî ew bû ku Tîmosewsî eşkera kir. Çimku digot, Em dê xînîn di kenîsê de û dê hindek serkirdên direwîn dê bînîn û dê guhdariya wê kin ku ew di wan navaroka dê karêt nebaş kin, lewma ez di wan teslîmî şeytanî yan xirabkarî kem. Bi rastî em ewê ramanê nizanîn ya eva hatiye diyarkirin di desthelata hinartî de. Lê bi tenê wî desthelateka bi hêz hebû ewa Pawlusê berdest kirî û viya ewê tiştê diyar biket ku Tîmosawus reftarê gel biket li berî hîngê. Nûke tu yê tûşî vê arîşê bûy. Pêtivî tu çawa reftarêt gel bikey? Ez bêjim pêtivî tu rê bideye wan kesan ewê guhdariya wan nivîsîna diket û pêtivî tu reftarê digel wan bikey û berhîngariya wan bibî. Xemsariyê neke di wê behreya hatiye dan demê civata rêzpiyan destên xwe danayne ser te. Bi reşkawî û bi dimildest em nizanîn ewî çi şehrezeyî hebû. Bi tenê ewî şehrezeyeka berçav hebû, evî gencî reftar digel kawdanê bi zehmet pê dikirin. Ji ber hindê Pawlos hinartî li bîra wî tînit ka çi rî dabû û li vêrê dibêjte Tîmosewsî, Ez piştevaniya te dikem li ser hizrê di kevn de û hizra di nûke de û cêbecêkirinê dê çawa cêbecê key. Tîmosewsa duwê beşê êk ayeta şeş heta heft. Ji ber vê çendê ez bîra te diînim ku tu diyariya Xwedê yî. Bi ramaneka dî, Tîmoseus ew şehrezayî bi rêkeka guncayê bi kar nediîna. Ji ber hindê Pawlusî gotî, Guhdar bibe ey Tîmoseus! Ew behreya Xwedê daye te pêtivî ye tu bi germî û bi xurtî pêşkêşî bikey û bi kar bînî. Ji ber vê çendê ez bîra te diînim ku tu diyariya Xwedê bişarînî. Ewa wî daye te bi rêka destdanana min li ser te. Çimku Xwedê giyanê tirsinokiyê nedaye me, lê giyanê hêzê û hejêkirinê û li xwe zalbûnê daye me. Ew şehrezayî peywendiya hey bi mêrxasiyeka degmen ku tu mucîzêt mezin de te yê bi zehmetî encam dayn. Pêtiviye bîra te bitin demê li nama êkê dibêjî demê dest danayne ser te şilayê rihspiya ve. Bi tenê tu wê karmendiyê bi kar bîne. Wextê polisê hinartî dest danayne ser te bo şarandina wê şehrezayê. Ew rêspiyên dî li wî demî digel nemûn demê ev şehrezaye wergirtî li destdanana polisê hinartî li wî demî. Lewma careka dî amaje dete hêz û pîroziya polisê hinartî û ew hêza hatiye dan Xwedê destpêşxer bû ku wê hêzê bide tê li hemî dema di xizmete û peywendiyêt xizmetkirinê de. Nuke min divêt hizirêt wê de biken demê Pawlusê hinartî piştevaniya Tîmoteosî kirî ku netirsîtin. Tîmoteos ev tişte ji bîr nekiribû li demê li bajêrê Lestere hatiye rîdan û Pawlusê hinartî berdbaran kirin û hate vehêlan navbeyna jiyan û mirinê de, da ku Tîmoteos bibînit berdbarankirina wî. Bila em di geşteya mizgîniya duwê ji bîr nekein demê Polosê hinartî û Sîle hatine berbarankirin û lêdan û hatine bendkirin di sicna daxilî de bi zincîra demê Tîmoteosê li wê rê nebû aye tu bêjî boçî ew li vê serbora bi zehmet hazir nebû. Em wê hizrê dikin ku Polosê hinartî hewl dida evî gencî biparêzît Çinku gencekê temen kêm bû. Ji ber hêndê diviya di hemî bizavê beşdariya mizgîngehênerê de neketin ku Pawlos tê de dikir. Pawlosê hinartî herdem tûşî tepeseriyê bû bi şêwekê berdewam digel Sîla û Bernabe û Tîmotewos ji dîr ve berê xwe da wan. Bi tenê berê xwe da wan ka çi dê bi ser wan de êt. Û nûke Tîmoseus yê li bajêrê Efesus li kawdanê berevaniyê diketin ji wan kesan ewêd zelamêd şerxwaz ewêd bên kenîsê wêran bikin. Em hizir dikin ku Tîmoteus hestib, tirsiyê û didiliyê dikir. Ji ber hindê Polosê hinartî hewl dida piştevaniya wî ket û amade biket ku li paşerojê Ew dê çi ket şilayê pîroziya wan de demê nimûneya ronkirinekê bi me hewe ser vê çendê. Li bîra me ye di geşta mizgîniya gehênera êkê Tîmoseus û Birnabe çûbûne cizîra Qubros û li wê rê xizmet dikirin. Her çende waliyê wî bajêrî yê mêşik vekirî bû û guhdariya mizgîniya Încîlê dikir. Lê bi tenê pêxemberekî direwîn li wê rê hebû navê wî Elîmê Cadûger bû û eve mirovekê şerxwaz bû. Karê Tinartiyan beşê 13 ji ayeta neh heta 11. Lê Şaûlî ku dibêjinê Pawlos. Ji giyanê pîroz pir bû û berê xwe da cadûgerî û got. Hey ew ê tijî ji hemî sexteyiyê û hemî fêlbaziyê, hey kurê Îblîsî, hey dijminê hemî başiyê, ma tu dest ji xwarkirina rêkên Xudanî yê rast bernadey? Her wekû Hewa bihîstî hinde demê di jiyana Polosê hinartî hebû, demê ji ganê pîroz pir dibû. Ewî şiyan hebûn hemî karêt entîke biketin. Da ku diyar biketin ew hinartîye bo qayîlkirina mirovan bi rastiyê ku ew nînerê Xwedayê me Îsayê Mesîh e. Tîmoteus ev desthelate nebû. Bi tenê Pawlusê hinartî ev desthelate hebû. Li vê re Polusê hinartî bi reşkawî bîra Tîmoteusî tînit ku Xwedê yê digel. Ey Tîmoteus, bîra te tê demê me dest danayne ser te, hêz û şiyan zêdetir lê hat il nik te. Çinku Xwedê yê digel me bi rastî ve. Tu dê bîye êkêj serkirdên giyanî Ewên pêtivî piştevaniyê. Bi çi şêweyek bawerdarên di nav grûpan dan piştevaniya serkirdên xwe bikin bo bi dest ve înana mêrxasiyê û hêzdariyê? Ji Îbranî beşê 13 ayeta 17. Guhdariya rêberên xwe bikin û milkeçê wan bin, çimku ew wekû êkî dê hîsabê li gel hête kirin Çavdêriyê li giyanê hewe dikin. Hîn wê çendê bikin da ew bi. Keyfxweşî bi karê xwe rabibin, ne bi bêzariyê, çinku eger hîn wan bêzar bikin, bo hewe ya bêmifa ye. Bêguman ev rastbardêt nîşander bo me ne. Bo wan kesan e ewêt serkirdêt giyanî ne. Pêtivî ye em guhdarî û fêrbûnê ji wan wergirîn û tarîkar bin û bihêlîn peyva Xudanî jiyana me biguhorît ji ber hindê ev e karekê zorê giring e. Îbraniyîn 13 ayeta 18. Nivêjan bo me bikin. Em piştrast în ku me wijdaneka paqij ya hey. Hez dikeyn di hemî tiştan de riftara me ya baş bî. Pêtivî ye. Em li delîvê bigerîn bo bikar înana pêtiviyên kar dikin bo piştivaniya birayên bawerdaran. Pendên beşê 12 ayeta 25. Nîgeraniyê dilê mirova de çemînît lê axiftinêt xweş şadman diket. Erê li dirêjahiya temenê xwe hewe hest bi bargiraniyê û posîdeyê kiriye. Hest bi posîdeyê kirinê dilî giran diket û barê mirovî zêdetir lê diket li ser sîngê me. Lê eger em peywendiyê di vê peyvê piştevanî ew dê wê bargiraniyê li ser singê me raket û dê hest keyn hindek cara em bi sadeyî babetî werdigirîn. Bo nimûne em ê dibêjin bi rastî min tu xweş divêy. Ez supasiya Xwedê ji pêxemetî te dikem. Bi rastî ez dibêjim tu bo jiyana min tiştekê giring î. Ev karên asan em ê dibêjîn piştevanî ye bo mirovî û barê giran li ser singê mirovî radiket û mirov hest bi aramiyê diket û em ê dibêjinê ev e peyvên piştevaniyê û xweşker in. Pendên 16 ayeta 24. Gotinê ciwan şanên hingvî nîne. Bo derûnê şirîn e û bo hestiya çakbûn e. Bi ramaneka dî Peyvêt xweş û şirîn dê weket ku mirov hestê bi aramiyê û tenahiyê biket. Zor caran me hestê bi vê kiriye û her wisaş zor caran tiştêt giran li ser singê me radiket û barê me sivik diket û dihêlin em şiyan û bizavê ya leşî bi şêwazekê erênî bi kar bînîn dibêjine evê peyvên şirîn. Em dişên bihêlîn her kesek hestê başiyê û aramiyê biket li ser astê leşî û nefsî û derûnî û giyanî. Ji ber hindê bila em evî prensîpê yê pêtivî pê bijîn. Piştevaniya serkirdan, piştevaniya serkirdên giyanî divêt bête kirin. Demê rîbirîbûna wan kesan bikin yê pêçewana heza Xwedê dikin.